Bila di nav we de dubendî tune be. Lê li ser eynî fikrî û eynî dîtinê bibin yek. Pir tişt hene, pir fikre û dîtin hene em dikarin li ser bibin yek. Yek jê parisina welat, parisina erd. Evo dîtineke û fikrake. Kî dibêje, kes nikare bêje em parisina erd nekin û kes nikane bêje em parisinê Miletî xwe nekin. Medem ku kes nikare vê gotinê bêje, îcar li ser fikrî û dîtinê parastinê welat em dibin yek. Em dibin yek û hev jî bingehê her tiştî ye. Hev hizra û dîtina bingehê her tiştî ye. Ji ber ku ji bo çi hûn em şer dikin? Ji bo çi hûn em xeba dikin? Mo ne ji bo avakirina welat e. Mo ne ji bo rizgarkirina welat e. Medem ku ji bo rizgarkirina welat e, rizgarî jî bi parastinê çêdibe. Îcar li ser fikrî û dîtinê parastinê welat, Kurdik tune ye û nabe na. Îcar hevo gerek e. Tiştinê din, hizirnê din yekê avahîk xwe, bînayek xwe çê bike rengekî sor lêxînê, yekê bînayek xwe, avahîk xwe çê bike rengî reş lêxînê, yekê nizom çi bike tiştinê din hewna berro ne. Hewna berro îtên. Erê. Lê Hizrê bingehîn parastina gel û welat e û li ser vê em hemî li hevdi dikin. Madem em hevdî em li hevdi dikin îcar li ser vê yekê çênabe dubendî hebe yanî îxtîlaf hebe. Ji ber wê yekê bila di nav we de dubendî tune bê. Lê li ser eynî fikrî û dîtinê bibin yek. Fikir û dîtin Parastina welat em hemî tevê dibin. Medem em hemî tevê dibin, artêşik nîştimanî ji bo parastina çar aliyên welat çê bikin. Hev e.